Li gor çalakvanan li bajarê Kobanê ku ji arkê re eşkere kirin ku şer û pevçûnên tund di navbera hêzên YPK'ê yên bi ser partiya PYD'ê ve û Lîwa Thuwar el-Reqa û ketîbeyên Şems el-Şemal ji aliyekî û rêxistina Dewleta Îslamî DAIŞ ji aliyekî din ve li gundên Başûr û Rojavayî û Rojhilatî Kobanê derketin. Piştî heftiyekê ji rawestandin û bêdengiyê di hemû eniyên şer de. Di wê dema ku hewlên navdewletî tevgerê dike ji bo lêdana DAIŞ bi firokên asmanî. Li gor zanyariyên gihayî Arkê ku li gundewarên Rojavayî Kobanê şer û pevçûn êvara derketin, li gundê Cibna yê ku sih kîlometran dûrî Kobanê ye, di navbera hêzên YPK û Artêşa Azad li dijî Dewleta Îslamî ya bi DAIŞ tê naskirin. Her wiha li gundê Beyada jî ku şer û pevçûn derketin, dema ku DAIŞ hin endamê xwe şandin ji bo danheva fisteqan ji daran ku ev demê danheva wa ye. Lê xelkê gund qebûl nekirin û di encam de 5 ji DAIŞ'ê hatin kuştin. Her wiha gundê Rojavayî yê di bin kontrolkirina PYD û Artêşa Azad de ev in, Cibne, Elktas û Derbaz in. Lê gundê Ziyara, Zormexar û Xirbaeto û Cedîdê di bin destê DAIŞ'ê de ne. Eniyet el-Ekrad bi hemahengiyê bi ketîbeyên Thuwar Reqa û hêzên YPK'ê yên bi ser partiya PYD'ê ve karîbûn bajarokê Cade ji destê DAIŞ'ê rizgar bikin. Ku ev bajarok wek deverek stratejî tê naskirin li ser pira Qereqozaqê. Her wiha li gundewarên Başûrê Kobanê hêzên YPK'ê bi alîkariya Thuwar Reqa derbasî dibistana El-Ceda bûn ya ku çekdarên DAIŞ'ê tê de diman û teqînek tê de anîn. Ku di encam de 8 ji DAIŞ'ê hatin kuştin û YPK'ê sê ji wan êsîr kirin. Şer û pevçûn berdewam bûn di navbera her du aliyan ku di dawiyê de YPK û Thuwar Reqa destê xwe danîn ser her du gundên Ceda û Qubbê yê ku 40 kîlometran dûrî Kobanê ne. Hêjayê gotinê ye ku Dewleta Îslamî bersiva vê operasyonê da bi barankirina wê gundê Eşme ya ku sih kîlometran başûrê Kobanê ye, bi hawn û arbîcê. Tişta ku hişt xelk koçber bibin û neşteciyê Minbicê bibin. Li gor çalakvanan ku deverên di bin destê DAIŞ'ê de ev in, devera Sirîn bi 45 kîlometran başûrê Kobanê û sayloyên genim li Sirîn û gundê Bîr Hiso ser otostradê Heleb û Hesekê û pira Qereqozaq. Bo programa Ark Bahar Derwîş.